festival ne tane ciye ki jibo peşkeşkirniye elbet. Ev ciye ki jibo hevditine, rubine, u heviye jibo ko emdisa hevdu bebizin. This festival is not only a place for performances. It's a place for encounter, for confrontation, and for hope. A place where we may hear one another again. Bu emdibêjin ku dengên îstikfanekî dikare pê dengê bişkîne. Çîrokekî dikare sînoran derbas bike. Çepikekî di hemû zimanan da yek wateye. The voice of an actor can break silence. A story can cross borders. And applause carries the same meaning in every languages. Bu li dilê Ameta Gevnar hevdîtinekî nû dest pê dike. Ji bo aşitî, ji bo diyalogê, ji bo çîroka me ya hevpar a mirovê. Hûn bi xêr hatin festîvala Yasemîn ya Lamêtewî ya Amedê. In the heart of ancient Amet, a new encounter begins. For peace, for dialogue, for our shared human stories. Once again, welcome! Bu emcarektin dibêjin ev festîval ji bo Amedê hemî ya pîroz be û em dixwazin koordînatora festîvalê Berfîn Emekdar ve bixwînin sahneyê davetê sahneyê bikin keremke. Bijî İngilîzî. Dane ku anha nekaribûn bi were cem me. û dîsa kedekî gelekî mezin bi rastî jî em bêjin ku wek ew hat dayîn şestan ez dixwazim çend navan bilêv bikim elbet pir kesenin lê çend nav hinekî heq dikin. Spasiyekî mezin ji bo mazîvaniya vê çalakiyê dike rêzdar hevşaraderên bajarê mezin Serra Bucak û Doğan hatun çepkekî xwe ji bo wan dixwazim û her wa dîsa serokê ITIyê rêzdar Jessica Kaw ew jê di nava me de ye çepkekî xurt ji bo wê jê dixwazim û her wa ITIya werin li vê derê ê ku pirsgirêkê wan ê vîze derketin ê ku nekaribin di bername me de ciyekî bigirin ji ber dem û derfetan yani heyecanekî pir mezin hebûn û ji bo me ciyê şanaziyê ku ew qas hunermend xwastin Amedê bi me rabin û ez dixwazim nivîsekî li komîteyê heye lê ez barim ez ji bo wergerê hinekî